Em dengê Botan ked û xebatê xwe finik girêdayê Cizîra Botan çend nêrînên xwişk û birayên xwe yên hatîn vê dê seyranê em ê hev re bisînî kemkîn em hev re nêva bigerê mêvanên hêja û delal bawem ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Bê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe seyrangeha Finigê ne. Dayika me jî hatiye vê dê em ê çendî pirs jî bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî nav. Meryemo ye kurê min. Xwişka Meryemo tu ji kî miletê yî, tu ji kî gundê yî? Ez şaxa Botan me, şaxa çiyayê Cûdî, şaxa Hevle. Xwedê em elimîne ev û derav û em elimîne ehlê çiyê. Ev firka vê hirde dihat me zarokê xwe aniye vê dê me got piçkê keyfa we jî vebe. Ser çava. Em em çi gundê xwe. Ve 14 sal e zaten gundê Şoxê û Hevler ya saq. Av beret bûre. Xwedê ve çend sal e nihêl em biçê ser germava ez hobiyo. Ew nihêl em çi gundê xwe. Hocam ya Rabbê min tu delîl geş me hemiya re vek. Amin ya Rabbi tu ser çava hatî seyranê. Tu her dem tê vê dan hemû îro tu nê tu. Ji min noye bê me. Tadî em belku weliş me ney. Hemû keçika min jî mêvanê me bû. Zorgê min jî neset kirî no. Me got em çike biçe ne vê ofkanê. Vallahi ya baş kirî tu hatî. Tu ser çava xêr silamet. Ser serê min. Te vê dê çawa dît xweşîn. Xwedê me ev ava hedî bîra gurengê hot bîra me. Bîra çiya cûdî hot bîra me. Bîra şax û hevler hot bîra me. Em bizirê Nuh pêxemberî me. Em neyekî bê eslî. Lê Xwedê Tealê mezin em ê bin dest kirî. Me divê em bijî bikevî zaferê Xwedê Tealê ji me re wî hez kirî. Em ne zaferê de. Rast e dayika min. Erê Xwedê. Tu ser çava hatî, tu xêr silamet hatî dayika min, tu her hebî. Xwedê îmanê bide te. Me divê gundê me vebe me divê rehm kê li me jî bikin û em jî gunehî em em jî evdê Xwedê ne. Ew çiyoyê zemanê Qeyserê ji xwe zemanê Kurdo hemiyo hemî erdê xwe topokî ne nûhêl em çi erdê xwe de. Heta çiyoyê cûdî xelk çin gundê xwe de nûhêl em çi gundê xwe de. Em jî însanî çira wel me dikî. Xwedê heqê me nehêle erdê. Çi însanê neheqî li me bike Xwedê zû ku çavê biteqîne. Tu her hebî. Bira tu çawa nî tu baş î? Serserê min xalê Mihemed tu xêr hatî tu ser çavê me hatî. Tu sax bî spasiya te ki maşallah me îro mehdê te gelek xweş dî. Mana em biçin seyranê malbata xwe re em bijin tişta ji wê xweştir nîne. Bawer bike ji wê xweştir tîne bê Xwedê Teala bêxi nasibê hemî kesê zî özellikle ev malbatên girtîgeha de Rabbil Alemîn û Xwedê zûga bêxi nasibê wa malbatên xwe re, zarokên xwe re, dayik û bab û hijikiyên xwe re biçin keyf û seyran û govenda. Erê wele. Erê wele tu her hebê tu her bêjî mamê Mihemed tu ser serê me hatî ser çavê me hatî. Xwedê me jî Cizîra Bota te dê wile gelek germ e yanî ecêb e. Hûn nikare wile ber dergê biçi ber tavê biçi li derê dî. Xwedê cana di deqa jî mûmînê ber tavê min fetkin bêje laşê min wile dire'ele. Ji ber wê qasê me jî got em ê vê qasê xwe bidî vê dê. Bila zarok jî pişkê xwe vê avê de hûnê bikine. Û min diya xwe û pîrega xwe û zarokê xwe û xwe xwe me hemî anîne. Ev jî şewra bê dîrokê şewra kevnariyên pêşerojên sala de hûn temaşe bikî hûn ê bijî xwezga wê salê wê rojê ne we? Vêca me tu dît em hê keyfxweş bî. Em gelê keyfxweş bî. Çunkî tu zelamê gelê değerlî gelem zelamê gelê nestêlê. Xwedê Teala wey dilê te çêke. Her demî jî em qenala hewa em teqîb dikî. Qenala hewa gelek xweş e. Gelek kevnar e jî. Û ez tê bîra min demê tu ketî tê de porê te hingê reş bê porê te niho spî bîye birê min. Ez înşallah aqbil hema dawî ye heta biçe jî. Wala porê min zîndana Şirnex de spî bî. Hene ez belê hindî elimî bî gerê û geşê û keyfe û seyrana. Min cemkî wê zîndanê de ne ezman vîya me nadîta. Psîkolojîk men hem çekmiş bî wede de. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ber'eta va hefçiya hemîşka jî bide birê min. Axbil yê pizmamê me hemîşka jî. Tevahî gelê Kurd jî û hemî misilmanan. Tu sax bî spasiya te dikim. Xwedê ji te razî be. Em bijî hemî dinyayê xweştir e mesela dibije evên tangî de evên astangî de sıkıntı de Xwedê Teala riya hemîçka veke Xwedê Teala va keyf û serêna bixe nasibê hemîçka tu gelê sax bî. Saxtir bî serserê ma. Xêr silamet. Xwedê ji me re mane dengê te xweş e min dîtiye te stran gotî. Hema lê qisa welê kurtayî tu bijî seb xwe dayê û hevalê me qemercî û hevjina xwe. Bila serserê xwe ser. Kerem ke. Wala çiqas xweş û rind e û keçikê lê lê Mirov tê de û ser bilind e û delalê lê lê Wala çiqas xweş û rind e û keçikê lê lê Mirov tê de û ser bilind e û delalê lê lê Wez dizanim welat xweş e û lawiko lo lo Bê welat jiyan nameşe û delalo lo lo Wez dizanim welat xweş e lawiko lo lo Bê welat jiyan nameşe delalo lo lo Wey deng û dilê te sax be tu her hebî em spasiya te dikî. Deqecê babo bis hewara Xwedê hîme dest pê nekiye tu ji dayika min a Sêrtê tu eceletî dayikiya min Sêrtê parêz hebî. Ka sebir bike em bijî dayikiya me Sêrtê hebî parêz. Me got dayê strangê bêje hêdê me neke em xwe jî xilas kê Xwedê Teala cihê bixi cinet. Min got hî me dest pînekî hî feqîr Ebdulê Qemercî di qemere venekî hema tu rol hêdî Ev sê nexle me tu sekinandî. Ku bijo kerem ke xwe em xweş ev sofî kî. Lê lê doê lê lê doê lê lê doê xwe negirîne hevalê me çûne doê çiqa welat wex şirîne. Ez ê biçe Cizîra Bota weyla mala min ê êvel kur tê de weyla Xwedê nehiştî deva izmero va zeriyo hemî ketin qepeçê de. Wez ê biçe şaxa rengîn mala min ê hewale ye Wem ê biçî çayê cîdî cihê neh pêxembere ye. Em ê ji xwe re dua bikî ji banê bilind Xwedê li me bê rehmê em bin zulmê de derkevî. Hewara min û Xwedê û pêxember. Miqamê strana te wey îlahiya bî. Wena wale ev ji mo. Erê Xwedê nas Quran xwîne. Ez gel hej îlahiya dike. Miqamê Quranê te xwe. İnşallah. Wey tu her hebî min zanî formata wê ya îlahiya ye. Erê ne ez Welê elîm. Ehej îlahiya dike. Ehej îslametiyê dike. Ehej qenciyê dike. Hene hemî kes hejî dike ma hene hene hejî. Xwedê hemî kes hejê nake. Xwedê sirf hene jî zulmê dikin. Hene jî heramiyê dikin. Hene jî perê paraparêsin. Hene jî bêwijdan in. Hene jî dibêjin bila em nonê xwe qatkê bixwî bila helal be bila ne heram be. Hemî newe yekin ez gorî. Bica Xwedê Teala zulmê neke behra me. Xwedê Teala me hemiya sehl bike. Saxbî xatirê te daye. Xwedê me bike ser çavê me. Vê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li Finigê ne. Em Finigê digerin çend nêrînên birayên me yên hatî seyranê. Em nêrînê wa disînî. Bira navê te bi xêr? Navê min Osman. Bira tu çawa nî tu baş Serê min î? ser çava rehmet li Hûn kî miletî tu xwe bidî naskirin? Xwedê em kiçî ne em yê hesinan e. Ser çava xêr silamet. Îro xweş e bawer im. Hûn te malbat hemî hûn ye seyranê ne? Erê Xwedê xweş e elhamdulillah. Lê milet gelê vada dilewitînin. Gelê Belê rast e. çopê xwe tavêjin vada. Em eynî pirsê gelê gelê me çûyînî kî seyran çiye dibijî vada dilewitînin heqeten jî rast e. Erê Xwedê dilewitînin. Çopê xwe hemî avêtine vada ama ev der tejî çop in. Belê rast e. Yanî guneh e yaziqa ji milet re ye ev der ne ji ti kesî re ye ji milet Îro hemî kes îro tu li vê dê, sibe ez vê dê, me sibe yek dî vê dê ye. Em hêvî û rica dikî bila vê dê temîz bihêlin. Erê Xwedê yekî lê bê bila çopê xwe xwe re bibin yanî xwarina xwayîn çopê xwe re bibe ve ev der nalewite. Rast e wala. Qirêj namîne vada. Belê rast Ev derê paqij bit. Gelek qirêj bûye. Erê Xwedê ma ne her ji me re ye, ji miletê Cizîrê ye, ji Şirnex e, yê Silopî ye ew milet tên ti kes dî nayê. Belê rast e. Belê. Roja we çawa dibû re xweş ne Xwedê xweş e elhamdulillah. Her ji Cizîrê xweştir e. Me Cizîr jî xweş e lê bes piçkê germ e. Ne navê jinga Sêrtî gotî Xwedê dinya xirab e naçe Cizîrê. Bele we. Ha. Xwedê Teala cihê bixê cinet. Ew bî nov û nîşan e ew bî nov û nîşan Xwedê Teala cihê dayika hêja bixê cinet ew gundê parêz bî dihê çû ser dilovaniya xwe Xwedê cihê bixê cinet. Xwedê efû bike, Xwedê rehma xwe lê bike. Bira navê te xwê. Navê min Murad e. Bira Murad çawanî tu baş î? Baş im Xwedê ji te re. Keyfa te rewşa te? Baş elhemdulillah hewa baş. Tu jî ketî av îro an tu neketî? Xwedê em piçkê ketinê. Honik. Tu bê min welê kûr tunînî yanî. No tu derê welê kûr tunînî. Rast e. Belê. Bila haş xwe hebin kes nemîne avê de. No no me haş xwe heye sıkıntî nîn. Xwedê silametiyê bide hewe û hûn her dem hûrî keyf û xweşiyê de bî xatirê hewe. Ser çavê min. Lê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li Finiga rengîn. Finik 20 kîlometre dewa Mûş Cizîrê derdikeve ber û basa yanî giştî qonax da mû çi milê mû rast e. Temaşevanên hêja Finik dere hewqa dewlemend û xweş e û pîroz e. Seyrangeha Cizîra Botan hemû bija sedê pênc tên Finiga Botan. Birayê me jî hatiye vê de seyran em ê çendî pirs jî bikî bira navê te bi xêr. Seyîd Haşim, Silûpya ez têm. Tu Silûpya heta vê de ser çava. Ser çav neyşe, Xwedê ji te razî be. Halê te, keyfa te bira. Elhamdulillah şikir Xwedê. Cihê seyrangehê me gelek xweş in. Silûpya jî hene û Cizîrê jî hene û Bêrga me, Güneydoğu, Hemîçkê de jî seyrangehê me hene û cihê gerê jî heye û gelek miletê me mixabin çin milê Antalya, Mêrsînê, Hirveyê ve ama cihê me ji we de xweştir e. Belê. Gelek jî xweş e. Weke her dem ez tînim ziman yanî tu der nabe Botan. Botan ji hemî derên bajarên metropola Serengahê re xweştir e bes miletê me yên diçin we de jî zehf hene. Belê. Zehf hene lê em ew dî nakîne yanî em welatê xwe la berdî naçîn we de. Em jî zarokê xwe tînin va serengehên xwe derê hûrnik yanî qilîm hewayê qilîma jî ne hûlê ye. Derên gelek xweş hene. Hê derê xweştir hene em îro hatin vê de. Ser çavatê. Çav neyşe mala ajava. Ema bi ez rica giya min ji hemî seran ciya heye dema rabin tiştên xwe laylonên xwe poşetên xwe yanî qirîj negin bidin torbeyê de bixin poşetê de danin dergê an jî agir berdigê va de gelê tê lewitandin ew hêviya rica me hemî seran çiya heye. Belê wala waye. Piçikê wê qosê de kêmasiya miletê me heye. İnşallah ew jî wê ev jî gê çareser bi inşallah izna xwe. Tu her hebî tu ser çavar silopî heta vê de xêr û silamet hatî. Spasiya bo dengê botan jî dikim î ser çava hatî. Sax bî spas. Ser çava. Xwişka min a bi te bi xêr. Fatma. Xwişka Fatma ev kurê an keçike Xwedê bihêle. Kureke. Kurê Xwedê ji te re bihêle. Te navê wî kiriye çi? Furqan e. Çi ye? Furqan. Wey nav dinê bi Furqan. Walla cihê Furqan xweş e. Em ê maçkê ji Furqan bidî. Keyfa wî tê cihê Furqan. Xwezî ji xêrê Xwedê re em jî wey Furqan holî keçiko biya em holî nîga bihata ser vê dinya he. Xweyê na sorga xweş e ew nexweş? Na walla nexweş e. Bavê orî te nake ma? Xwedê baş e çi îş ew diqerime. Xwe çi îş? Bawer bike îş û malên mala, îş û karên mala ne xilas dibin, ne mû dizanim mû çi kiriye. Erê Xwedê waye. Ne welê wa Belê. Bila tu ser çava hatî finiga rengîn seyranê û xatirê te xwişka min. Ser çava xêr û silamet. Sax bî spas. Bira navê te bixêr. Îsiv ew be. Bira Îsiv çanî tu baş î? Allah sax be, em baş bî şikirê Xwedê. Sax te, tu ser çava hatî seyranê, te pê tu çawa dît, xweşî, nexweşî? Xwedê xweş e belê miletê me gelê pîs xulamîş dike. Rast e, me jî gava dê welî got wela rast e. Xwedê wekîle miletê me niza çita xulamîş bike, mege derek xweş e, av heye, heya. Şopa xwe tavîn va daw diçin yani, ne were? Erê Xweda me ko veke, hemî çöp e. Hêvî û rica me ji hemî seyran çiyê re heye, biçin kû derê dinyayê ne vê tenê, dema seyran serê çiyayê jî bi, wê çûpa xwe bixin torbeyê de û poşetkê de hilînin an jî agir berdinê, ez em hêvî û rica tî vê ava holê xweş nelewitînin. Hûne cûdiya me nû ne ji ber wê şewitê. Belê ya wela. Ava cûdiya me şewitê dike jî pê ve naçe. Rast e wela. Tu ji Cizîrê hatî ne wela? Belê. Tu çi karê dikî tu çi dikî? Xwedê ez döner ustasî me. Döner ustasî. Belê. Xwedê quwetê bide te. Bi holê cizî germ û tu ber dönerê tu çawa îdare dikî? Xwedê qelîmo qirsekî zvoltliq jî ber me bûşe. Em ji xwe ji wê raviyam hotî me got çike. 50 derece dinya germ e. Bilo 50 derece 100 derece. Jî ber dönerê ji xwe tu dipije tu perritî ji xwe. Erê Xwedê cona ez xwe diqetînim dikim döner. Xwedê pitişte nema. Tu xwe nebî döner. Xwedê silametî bide. Xwedê ji te razî be. Ji te berço bi hedê xiso gundî û cîrana te nas bikira. Belê. Toliyo qışık. Xwedê şerazî bo bete. Xwedê quwetê. Dem em zaten heçî birçî bi qesete dike. Dem em birçî be me qesete bike. Serê min ser çav. Xwedê yê tê qesete nake. Erê wala te qesete. Heçî birçî di bi qesete dike. Erê Xwedê. Navê te bixêr. Zafer. Zafer çanî tu başî. Sax bî ser serê me be hin çanin başim xêr. Wellahî em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê em her dem digerê. Roj heye em serên çiyayên kat û rojî heye em Nizîngoya Cizîra Botan Finigê. Ji me îro hûn dîtî serançiyên me yên Cizîra Botan me dîtî me got çend nêrînên hev em ê bistînî. Xwedê ya bê em em jî hatine vê dê seyranê rastî Cizîrê gelek germ e. Em jî ji ber hûnkatî em hatî vê dê me got ji xwe re bihinkî malbata xwe jî bînin bila ew jî ji xwe re va de bibînin xweşî yanî xweşî me va de ne. Rastî em hatin vê dê me gelek beğenmiş kir ama Gelek çöp avêtine vala, gelek lewitandine, torba avêtine, pîslik avêtine ne hewce aslında. Gerek hemî kes çi dema ji vê de rabî biçe, çi dema cihê xwe rakin, paqij kin ne hewce. Em jî bên mesela xwe re bimînin vê de, em jî nemînî paqijiyê ve. Ev 10 deqeke em mînî paqijiyê ve, me ev der paqij kirin, heta me jî cihê xwe girtî em rûniştî. Tu çi karê dikî Cizîrê tu? Ez Cizîrê li ser erebek toptancî me yê îşê tişta belavkirinê. Belê. Xwedê qeza bela nede. Tu û malbata xwe ser çava hatî seyranê û hûn her hebî xatirê hewe. Rehmetê be bi te ser çavê min çi nabe. Şerê me ser te giran e, Ey Botan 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 e. Şerê me ser te giran e, Egirçê bo te rêzan e, Şekerên Botan zîlan e. Egirçê bo te rêzan e, Şekerên Botan zîlan e. Şekerên Botan zîlan e, Şekerên Botan zîlan e. Şekerên Botan zîlan e. Ataşa sure bixwîne çar perdên xatê xemlîne. Ataşa sure bixwîne çar perdên xatê xemlîne. Şimdikini em bivexwîne, şimdikini em bivexwîne. Ev kulîke serxwebûne, ev kulîke serxwebûne. Ey Botan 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 e, Şerê me ser te giran e. Ey Botan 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 e. Bira navê te bi xêr dixwe. Navê Mehmet, Mehmet Aşkın. Tu çawanî, tu başî birayê Mihemed? Hîn xêr hatî, dengê Botan, ser çava hatî. Me hîn vê dê nêv malbatê û nêv seyranga vê dê Botan de me hîn dîtî em gelek keyfxweş bîn. Bawer bike em jî welê keyfxweş bîn dema em miletê xwe va de dibînin. Welê derên xweş, derên ew ê dî, vî welatê me yê xweş, va derên welê cihê weke cinetê hîn pêşkeş bikîn, hîn ew ê dî bikîn, nîşanê dinyayê bikîn, nîşanê hevala bikîn û em gelek keyfxweş bîn hatina we. Tu ser jî ser çavatî îşla her demê tu holî malbata xwe seyran û keyf û xweşiyê de bî îşla. Belê belê daxwaziya me ew e bi tîmê gelê me bi tîmê miletê me keyfxweş bit, keyf û seyran bitin û malbata xwe, zarokê xwe, piçûkê xwe her demî demê em firsata xwe dibînin em ew ê dî dikê zemanê me yê vale de em ji xwe re têne li ba dera keyf û xwe dinya keyf û seyranê xweş e. Çiko ev çarojên dinyayê Xwedê huzîrê û keyf û xweşiyê bide hemî kes. Amîn ya Rabbî gelê me Xwedê Teala mezin keyf û xweşiyê bidetin. Tu kî milet bî tu ji kî? Ez kiçî me. Belê kiçî. Belê. Serçava zaten hûn xweyên Çemê Korê ne yanî. Çemê Korê jî zozanên keça wê de hene yên Batuya hene. Yanî Çemê Korê jî zozanê gelê dewlemend û xweş e. Pêşiya niho du meha em çûbîn wê de. Belê rast e. Em ew digiha we dikîn em hewa seyrê dikîn. Her demê em hewa dibînîn her derî digerêne. Keyfa me gelek xweş e ji bona hewe. Tu sax bî, tu Erê û nebî. daxwaziya me ew e ji heçî rabî cihê xwe temîz bikitin ew ê dî be. Belkî em çûne li çend seyrançiyên birayên xwe wey te eynî gotin gotine, Temaşevanên hêja em hêvî û rica şeve dikî. Hûn sirê çiyayên Gabarê bî, Cûdî bî, Marînos bî, hûn kî deveyên dinyayê bî, hûn çûpa xwe, dema hûn çûyîn seyranê hûn bixî torbegê de, hûn çûpa xwe ji wê de rakî. Em hêvî û hezar hêvî şeve dikin. Nevijin ev der daristan e, çol e, Mutlaqa rakin yanî hema her xwezayê pîl dilewite û laylonge sala bê çi ser axkê geya dîre heşî nabe. Tu her hebî. Belê ser çava hatî spasiya we dikim. Te kî va biçî hûnê gindûrê heşîn va. Te va gin. Erê Xwedê. Gindûrê te didûne em ê yekê bixî qet borê te sibe bibe. Neyê min neyê bo min welê hene wila. Yên kê be em ê bixî qet. Birayê Mihemed kêrîk te hebî. Em neyê xî qet gindûrê te. Keyfo xwe yî. Tu ji kî miletî, tu ji kî. Wala em Cizîrê hatine. Wey ser çava. Tu ji kî gundên Cizîrê ne? Em Hevlerî ne. Hevlerî. Maşallah şox û Hevler exlebê ho ne vedê seyranê. Çimkî me ne Xuda em xerokî diven bê çora keyfê. Malbata ewilê jî hem çîr yên şox û Hevler bî ve tu jî hatî ne weya? Erê Xuda em Hevlerî ne û em hatine vo dor re derketîne mecbûr ji xwe re bihîn kisa xwe bigerê. Wey tu xêr û silamet hatî mehlî me şox û Hevler temaşevanê hêja eve 14 sal e yasax ser e. Xwezî vebiya. Pîşiyan ho 14 sala serbest bî, bes bes 31 sala yasax ser şox û Hevler e. Îşala pêşerojê de vebe em hemî hev re holê keyf û seyrana xwe wê de bikî. Û em gorengaha şoxê bikî. Ne waya. No vê de gorengah bî ne waya. Ev gorengaha şoxê ez şûna gorengaha şoxê ez me re. Em jî têne ser xwe digerêne. Em jî cizîye de bihêne me teng dibe. Em elimî ne siyahetê û dehlo û filan û em îdare no kî em jî têne vo de vo bola. Tu ji kî malbata şoxê bî? Malbata heve aîle heve kî? Em gundî ne em hevleyî ne ew şox. Te ji kî ji malbat bî yanî hûn hevle tu ji kî aîleyî tu ji kî malbatê? Ana niko bêjî ez filan holê me belke ne. Tu keçiko yî tu mezin bibî te ji bî kî? Wela ez mezin jî bî bo bi min nî mirîye. Erê wela. Te bila hema Te gotî me qebîl kiriye. Hêle Xwedê te bê bela. Bijî em gindûyê te çi jê bixî qet? Xwedê ne gindûyê min e. Yê wê heye bûrî ye. Wana dibê em yekê em yekê ji te nasînin tu ji vê de naçe. Hevalê me heme ve ve temaşevan hej. Em çi jê bixî qet? Neyê min e Xwedê neyê min e. E ne wê bi. Doyê ez. Tu gindûyê xwe nadî me. Ha? Tu gindûyê xwe nadî me. Xwedê neyê min e. Yê min biyê min e di her du jî bidê. Doyê kam ev e 10 son te xwe. Ne tu bidî me jî em naxwî. Neyê min e. Emanet da me ji me re hilgir. Ne waya. Xwedê hatin malê keça xwe. Belê. Ew jî hatin seyonê ez ji hema we re hatin. Ne he em ê xwe yê gindû bibînî ko bêje me kî dît. Tu keyfa xwe yî. Ne waya. Xwedê bila tu sax bî û tu ser çav hatî xatirê te dayika min. Xêr û silome Xwedê te bê belo bikî înşallah. Em ê yekê bidî qemerecî bila ew ji ber te bo hilgir tu niko hilgirî dayê. No hilgir no no. Na na Xwedê kurê te. Tu dibijî belkî bixwe no hilgir. Ne Xwedê min hoşa xwe senîn. Ne waya. De Xwedê yê min bê min her du jî bi du heve. Ne waya. Ê de ko boşa dayê xwe. De boşa de bira. Xatirê te hoş hoş gindê xwe heve kes nexwe. Ser çava. Ama heçî xwe sehet dibe. Ser çava dayê. Dayê çanê tu baş î? Em baş in Xwedê ji te razî be. Hûn çi dikin? Hûn çawa nin? Sax bî dayika min. Hema tu baş bî? Halê heve çi ye? Baş e înşallah. Hemdê Xwedê baş e. Keyf keyfa me ye. Xwedê ji te razî be. Hûn ji kî dê hatine vê? Em ji Kereşê hatine. Maşallah en nêzîn kî seyrançî me hûn dîtî. Ji xwe Kereşo temaşevan hêja Kereşo xwe 250 metro ji vê de yan dûr e yan jî ne dûr e ne welya? Xwedê we ne dûr e welê. Erê Xwedê. Ser çavatî cihê hewe gel xweş e cihê seyranê ye gel tê vê dê ne? Erê wela mala zehf tê vada. Ji xwe re tê seyrana ji xwe re tê keyfê pîknikê. Cihê seyranê vê dê ji kereşa xweştir e. Erê wela ji kereşa xweştir e ma ke got. Erê bi Xwedê ma bije te dî me ava wê zehf e. Kî malbata kereşa ye? Em ji mala Zeynê ya bîka Hemedê Resûl in. Sew çav nêşin Xwedê ji te razî bê Xwedê. Xwişka min Xwedê quwetê bide te jî. Xwedê ji te razî bê rehmet dê baba. Tu hatî vê dê jî ev bîko te ye? Na wela keştiyê min e bîkê. Keştiyê te. Tu hatî vê dê jî tu rihe nabî. Şino tu voda bigere tu vê dê ev pira xwe çêdikî ne waya qey? Erê. Em ê çêkin bixwin. Wê destê hewe sax bi temaşevanên hêjo hevalên qemerê jî ve xwişka me quçxane pira xwe jî vek biçi kir. Çend nêrînên dî yên gel em ê bisînê em ê bên vê di firavîna xwe jî bi xwe biçî ne baş e? Bila ser çava. Kengî tatê ser. Tu gel sax biyanî. Saxtir bila vê hazir bibe bixwin û here. De bila xêr û silame ser sera ser çavan. Bi çereşo en tişta meşhûr bareke sankî hinarên hewe ne. Hinarê wê meşhûr in, hejîrê wê meşhûr in belê. Erê wala hinarê wê meşhûr in. Hinarên zivziviyê jî meşhûr yên çereşo jî. Belê. Erê Xwedê weşhûr in. Fadil tu ji kî de hatî seyranê tu xêr û silamet hatî. Em ji Cizîrê hatine, em eslê xwe Hûserî ne. Wey ser çava. Ser çav sax bin. Birayeke Hûser de kes nemane hemî çûne Ewropa. Halbuke roj ya vê dê mûna de sed salên Ewropa jî ne weye? Belê wele sedan 90 xortê Hûser çûne Almanya û Ewropa. Lê em vê dê ne, heyata me em pê keyfxweş in. Ev der cihê welatê me de derê hînik hene û havîna Cizîrê germ e. Em jî ara sira têne va de. Ez Xwedê ji we razî bê rehmet dê bavê. Tu çi karê dikî birayê Fadil? Ez îşê çeyîzê dikim, zûcaciye ye. Xwedê ji te razî bê, gelek sax bî. Te vê dê çawa dît xweşî nexweşî? Ev der gelek xweş e, em her sal tên. Yanî hînik e, xweş e. Zarok keyfa wa tê. Belê rast e. Belê ez belê. Bawer bike vê dê gelê ji bajarên metropola xerîbiyê cihên serangehên me xweştir in. Lê bes miletê me gelê ji vê dê diçin Adana, Mêrsînê, Antalya bes Botan 100 qet ta ji we de xweştir e. Lê cem min jî gelek xweştir e lê çekî baqim bû bana ev der mesele hineka dest bavîtayî. Pîxweyî ye vê de bes sadece pîxweyî ye. Mesela rast bikirane, xweş bikirane, hin cihê avê vekirane bêhtir miletê behte bêxweyî ye. Yanî dervayî ava spî misêbînê çunkî baximê lê dikin li quntetî de vebîne milet ji Cizîrê 100 kîlometre bidê çin ava spî wila 120 kîlometre çûyîn hatê dibi 240 kîlometre ev der 15 kîlometre ji Cizîrê mû derdikeve 15 kîlometre ye vê avê va sûlavên avê vê xweşiyê ne gundiyên vê dê baximgel vê dê dike ne tu kesî baximgel vê dê dike û seyrançiyê tên vê dê jî temaşevanên hêja çi çûpliga xwe yê heyî jî dihilin wê erdê û diçin. Ez hîvî û rica dike çûpa xwe neavêjin va da. Eynî wilo gelek mû çûpa xwe bikê torbê xwe de bi xwe re bibî yanî ne baş e ev der cihê milet e gerek paqij bî. Belê tu savî Fadilê biro Xwedê rehetiyê bide. Matî ser serê me ez benî. Keyf keyfa wê ye. Hatiye bide seyranê û Xwedê Teala her demê keyf û seyranê de holî keyfê bidîge ya Rabbî. Navê te bi xêr? Rojda. Rojda tu çawan î tu baş î? Rojda her demê holî dikene. Keyfa Rojdayê cih e. Temaşevanên hêja û delal. Tu her dem tê vê de tu vê carê tenê hatiyî? Wala em her dem tê. Te vê de çawa dît xweş nexweş? Xwedê şixa memleketê me em gelek hicret dikin em her ila jî tê em ê hî jî bêne. Tê her dem bê were. Erê. Cihê te xweş e sandalyê temaşevanê hêja en seronçiya sosyetîk taze fekê xwe karîzmatîk rojîn me dît. Qeseb navê Xwedê ki ya wey wiha ji xwe heyî tu hî mal şî bidî îvarê ev sandalye hazir ke rînenê erdê. Hermetê lazim e nelewite, toz nege, şil nebe. Roj Xwedê re wenê. Mesela fotoğrafı bakıyor hem Nevê qibehetê jî. Erê. Şa em jê fotoğraf kere pê re bigeyî bêje ez ne te heye. He he. Êde baş e. Tu her hebî temaşevanên hêja em hî jî digerên ni seyrançiyan, ni xwişkên xwe, ni birayên xwe car car em heye dikelînî jî ez baş dizanim bername xwe jî ya keyf û seyran û geş ye. Tu her hebî xatirê te. Xwedê rehetê Çava sera çavine sax bî. Hema le tu dikenî hûrê. Kenê te hazir e. Ne weye? Ev kenê te hûrî ji çi tê mesela keyfa te ji çi re tê gelî? Navê çi bî? Rojîn. Rojîn dibijî ji keyfa ji min re tê gelî. Rast e. Keyfa min ji hemû re jî tê wala. Xatê te. Tu jî dikanî temaşevanên hêja hevalê hêja hevalê qemercî nebe zehmet em wê jî bidîkê. Rojîn xatê te em te re hezir nekî. Ji kerema xwe an qehwegê an çayê bidin Rojînê. Ka tu çawa nî? Wey. Tu baş î? Wey. Eh. Tu birayê ezîzî ezîz. Tu ser çav bihatî seyranê. Ser ser çav. Tu sax bî xatirê te. Xatirê te. Tu sax bî spas. Roja te îro çawa dimeşê, xweş ne? Îro gel xweş e. Me zarokê aniye me seyranê ne em jî Cizîra Botan tê ne. Serçava xêr ser me de. Tu çi miletî, tu çi? Ez miletê taw me. Serçava xêr ser me de. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Ez çi Iraqê şifêr im. Xwedê silametiyê bide hemî birayê me yên şifêr. Xwedê Teala qeza û bela nede. Çiqas şifêrî zehmet e û çiqas nexweş e jî û mo mecbûr e wê şifêriyê jî bike. Dinya hemî ser pişta nexliyetê ye. Nexliyet û xwe, şifêr û xwe gelek însan qîmetê we jî nizanin. Herê Xwedê nizanin. Qîmetê şifêla çi deyî nîne tu îza hemîn milê şifêlan e. Zemangê şifêrê traktorê Muawinê wî hebî biçe zeviya kê de gîskî jê re şerjî ke. Îro şifêrê tirê re jî dema tu bijî şifêrê yanî qîmet wey berê nemaye. Ne wele ma. Erê wele qîmetê şifêla îcar nema. Wey berê nemaye. Û dinya alem ser pişta şifêla ne û şifêr jî ser pişta xwe ne. Ma feqiya çi bike? Xwedê Teala silametiyê bide qeza belo nede hewe. Mal deyê bavê te be serçavê min. Xatirê te birayê min ê ezîz û delal. Razî be serçavê min. Wela me di vê demê cê wele seyran gegî tu yek xweş moş xwe re rînê vê dê demê mila robî jî ji xwe re piçkê marêz bihêle û boş bî. Bawer bikem çînî kî eynî gotin gotiye. E min dî mû mayê mane ev mê çi hini diyê te hini diyê çi em ê te. Navê te çi bî? Navê Harûn e. Harûn. Harûn Sîdar e. Wey Harûn nav dinê bi. Bîro me gelê Harûn hatin. Wey tu her hebî nav dinê. Sîdarê min e. Ev jî Birayê me Harûn kurê Osman Tonqa Silopya bîro min ew hat. Hedê xatirê te tu bînî xêrê xweşî. Serçavê me Xwedê ji te razî be rehmet li dayê te be. Saxbî spas. Dê selametî be. Roja te îro çawa diçe? Xwedê baş e me zarok anî binê va dara û malek dinya germ e û nexweş e qilîmûn e û naşixul û em ji gel hatiş xwe re li va dera me bila zarok bên gîfe kirin îro li hede û zilamê me ji şife û yê dikê min ji ew ji çi îş û me zarokên xwe anî em hatî ber va. Wellahî ya baş kî hevekî ew ebla yanî xwişka hêja dela tu her hebî. Ser çav. Ava Harûn jî har rexte. Îca çira tu binê vê de rûniştî û Harûn binê vê dora her rûniştiye. Em nelêk em anirîne. Hûn îro seyranê jî anirîne. Erê were. Elameta qiyametê ne. Şansê me Kurde ev e. Biçin seyranê jî temaşevanê hêja carna carna erna mû çêdibe. Em ê hewel hevdu bînî bareke dibe hûn re xevrînê. Ne xwedê tu zanî rê teng bî te zarok bî yên min e yên jintiya min e. Me rabûyê de jî me gubla tiyê min û tiyê min e ew biçin wê dêrê ne em jî pîrek û zarokê li vî min e enê. Xwedê silametiyê bide xwişka min. Xwedê ji te re. Em ha şorûn hebe nekeve avê de. Ne şorûn nokeve diyê. Me ha şorûn he. Bila tu ser çava hatî xatirê te. Çav nedê şê xwedê ji te razî bike. Xwişka min tu jî xêr hatî. Sabî ser çava xwedê ji te Tu çawa nî tu baş î? Baş e xwedê ji te razî be. Tu çawa nî baş? Sabî ser sê birayê xwe xêr te. Navê te bi xêr? Fatima. Fatima tu ji kî miletê tu ji kî? Miletê Sûrî. Sûriye. Tu ji kî de Rojavayê kî ji bajarê yî? Ya Qamişlo. Qamişlo. Wey ser çava ez ji bê de silam û rêza xwe rê tu Qamişlo hevala Gulistan ew jî mamosteyê hêja û delal e eşîra Batiya ez ji bê de silamê xwe rê tu Qamişlo û wesîla te. Xwedê ji te razî be ser çava rehmet li bavê te. Tu ve çend sal e Cizîrê de jiyan dikî? 10 sal e. 10. Te Cizîrê çawa dît? Nêrînên te yên Cizîrê çawa te dît mesela? Dê em sawa ji ravîn e. Belê. Sawa ji ravîn e me vê dê mesela me dîtî me zewicî nesîb e. Xwedê Teala huzîrê û keyfxweşiyê bide xwişka me. Razî be rehmet lê Rastî çanda me, dîroka me, me û Qamişlo eynî ye yanî. Em eynî wala eynî em. Tişkinî nama hemî em birê êkê xwe êkê min em ji eynî. Navê keçê xwe te kiriye? Aylîna. Aylîn. Tev tine hene hûn? Ne sê keçik û kurikî. Navê wan di çi din? Ayaz Neslîhana Îlaf û Aylîna. Wey Aylîn nav di nêve. Tişta razî be rehmet dibe. Aylîn keyfa wê ye îro. Ha keyfa wê gele hatiye sêr. Keyfa ji avê re tê sanki. Ay gele heja avê dikin rast. Ne belî ne. Kudê zarokê min jî wey masiyan e. Allah hema av kî de bi çi ne? Dinya germ e Cizîre germ e koşe naweyî. Qamişlo honik e rast erdê lê vê dî gele koşe germ e. Baş Qamişlo digire Cizîr kûre baş jî nagire. Ay wala gele germ e vê dî lê gele xweş e. İşla roj zî têla nêvbenga me û Qamişlo da rabe em hev re jiyan bikî. Amîn ya Rab amîn ya Ew serxet û binxet rabe Rabbî. Amîn ya Rabbi inşallah wî sewajê Xwedê Teala bitamirînî inşallah her kes kî mutlu be hemî jî inşallah. Ve çend sal e tu neçûyî Qamişlo? Ve 8 sal. Te Qamişlo em pêtir te bêriya çi kiriye? Birê cih xwe boyê xwe dike. Ez gelem birê xwe dike. Ve 8 sal min nedîtîne. Ey Quran. Ew hesret, ew özlem cida ye. Ew gele yani mamo min emrê Xwedê kir, xalê min emrê Xwedê kir. Me hemî çûn min nedît. Ve 8 sal min nedîtîne. Ez gele birê xwe dikim. Tu imkanî nî jî tu biçî jî. Em li vê ez biçim. Rê girtiye û zarê min nahêle ez xwe re bibim. Bijin ew vatandaş tu neyê ji vê dê tu naçî. Te vatandaşê Sûrî qebîl nakî. No qebîl nakî nahêle biçe. Ez tenê biçe ez nê biçe bê. Lê zarê min nahêle ez xwe re bibim. Ez jî nike bihêle tenê vê dê a nike biçim. İnşallah bibe zîgo ew têr bi em hev re jiyan bikî. İnşallah inşallah lê rê vebiye inşallah em yekdû re bekim ligem yekdû biçû bê Qamişlo bê dê. Her hebî xuşka min û xatirê te em vê dê silam û rêza xwe re tîş hemî gelê Rojava û Qamişlo re. Aleykum selam ser çava Xwedê şa razî be rehmet li bavê hewa. Wesîla me yê te bibînin zaten ez baş dizanim yê temaşe bikin hem keyfa wê bê hem piçkê biqehirin jî. Amin ya inşallah me her bibînî inşallah. Temaşevanên hêja ev konyên finigê wên hêstirên çava zelal in. Mixabin tu kes xweyî dernakeve va da baxim gelî bike cihê seyranê cihê milet bi vê dê bigerê memleketê cinet û biheşt e lê bes mixabin pî xweyî ye. Hûn dibînîn wê hêstirên çava ev konyên avê diherikin diçin. Milet rojên cumartesiya, pazara, şemî, yekşema tên vê dê seyrana xwe dikin. Hefteyê çî jî tên yanî nêva hefteyê de jî tên vê dê seyranê. Vê dê gelek xweş e lê mixabin pî xweyî ye. Ez ê avê jî ji ber heve hemî temaşevanên hêja re vexwe. Av biheşt e yani hindî av xweş e. Belê temaşevanên hêja em nihol finigê ne. Hûn dibînîn xwe tovijin avê da. Cizîr gelê germ e, 50 derece germ e. Miletê Cizîrê jî wê germiyê ravînê hatine finigê ev bêrmiya avê heye vê dê û hûnige jî û hemî çi tê de dikevin û maşallah way masiyaş avê dernakevin heta îvara. Melê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ser kaniya finigê ne. Em hatî ser kaniya finigê jî ev cûnegayê he me vê avê de dîtî maşallah ji xwe dirê hemû bîje vegirtî. Ev tu ji ezmanê hatî tu vê dê heşîn bî babo ev çawa çêbî tu ji kî de tê hûrê? Cizîr dê me. Welê min dilê wî xwarî. Koroba hûlî sevêdê mol nehedimiyo. Maşallah ev tu çi dixwî tu hûlî zexm dibî. Ev fîl û fengeşûle bavû. Ka ya Allah ya ya Şêx Seydo ya Allah ya Allah. Ev tu çi dixwî tu hûlî zexm dibî. Cina xwe dixwe. Bije me jî. Çi bije we? Tu Porsche jî bî tu yê sal kirnî. Maşallah ji Xwedê re. Ne ew çenîn. Navê te bi xêr? Şefîq e. Şefîq. Tu çi îşê dikî, tu çi karê dikî? Îşê asansörê dikim e. Tê asansörê. Asansör heta çend kîlo dikare te rakî û dane? Nexa sih kîlo garê radike. Çend kîlo? De 8 kişilik 600 çikvelê, 600 kilo. Tu xwe çend kîlo yî? Ez xwe? Ne tu xwe 18 kişilik tî heyî. Ne ne. Tu asansörê tu xwe denemiş nakî ser xwe denemiş neke bi Xwedê xelaq te bijî cing û biteqê. Ne tiştê pê nayê xwe. Ne ya qesab navê Xwedê xelaq têra te nake. Ne xwe xwe digire. Tiştê pê nayê e. Xwe digire. Ve min got te denemiş neke tu xêra xwe. Ne denemiş gis tiştê nabin. Dewlet tu her hebî. Tu eve çend sal îşê asansörê dikî? Ev gelge xwelo. Ve çend sal tê heye? 4 sal e. 4 sal. E. Dewla Xwedê quwetê bide te. Bije tu çiş asansörê tam jî fêm dikî yanî? Az çok. Az çok. E. Tu tam tecrübe te neçêbiye. Lê ez hêvî dike asansörê ser xwe denemiş neke. Bela xwelo. Heta tam nebibe garantî pîne çew newe. Tamam. Xwedê te li erdê bidî nehewce. No ji tu nabit. Te xwe pişveyê xanî jî bidî hetikandinê û te Xwedê neke te tiştê binî serê xwe jî. Ne tiştê nabe xwelo. Ez her du çavê te maçî tî û xatirê te. Xatirê te jî xwelo. Xweş xwe. Sax bî spas. Ka dîsa bikeve av. Xwe bixe avê de derê xedê. Maşêx maşallah ji Xwedê re. Fira avê nemo temaşevanê hêja. Seyrançiyên hatî damla avê nemo. Anyê way tsunamiyê bide ser wa biçe. An jî firne min de ka dîsa here tî de. Bila firne min guhê xwe nede de. Hele ez qurbana de. Gure ma tî de derkeve baba. Gure derkeve bêje em te nexeniqînî. Tu her hebî û xatirê te. Xatirê te xwe hoş xwe hebin. Me hoş xwe heye lê tu hoş xwe hebî. Hoş xwe hebim. Ez bi tu hoş xwe hebim. Xwe hoş xwe hebin. Sirê min xatirê te. Belê temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe finiga Cizîra Botan em hatine daye bername xwe pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida em mêvanê malê hewe ne silam û rêşa re xatirê hewe.